Bismillahirrahmanirrahim. Gelin temaşavana emiro bahsa reyvitiya dünyaya em bikin ve em bahsa reyvitiya ahirete em bikin. Ji bu reyvitiya dünyaya çimer lazime, o ji bu reyvitiya ahirete çimer lazime. O em öneme dedin ki jani em hinki bahsa bidik. Naha hakak undizanın insanı beri biyati digeriyan, biyati düşünceye yahut bir hayvana düşün, bir kera, bir hespa, bir deva vesaire. Ama zamanı meyiro bir araba düşün, bir tiyara düşün, bir trena düşün, bir gemiye düşün. Bu kuzu her mi var? İcayro ise durum hoş biye, ekonomi hoş biye, hemen پر insana عربی آنهنه عربا خصوصی بردریویه کنگی دخوازه عربا سوار دبه او دچه بحثا عربی و بحثا لمیجی از بکم که ام önemi dedin ki jani az inki bahsayı bik. Naha gavaku em araba suvar dibin em tekerevi kontrol dikin, em yagavi kontrol dikin, em havayı kontrol dikin. Efendim ukhra bejim benzinavi kontrol dikin vesaire. Hatta ni sigortavi, feni maini, vanaji hene tine çünkü polis mebde saklandı parça em tabii kontrol dikin. Em heyt kevin red için. Acaba o önemi em dedin limeji, beriya limeji. Em gavak de kevin re lugora duruma re icabında em hafta haşte için idabında em ifteza yeki em hedi için de fetlone kada yani virajda em per hedi için belki arabek jurda vardı çamure da berfeda vesaire em ben aman ha ve arabi em ne suar bu ne mebreda böyle tekel bittaqı ya bqada benzin qada ve çabe peki lemiş bu çiye lemiş bu revitiya ahiretiye peki em lemeji avqas önemi dedin ki yana beriya lemeji çiye desmejeye geleki insanı me avak desmej digire xoşi desmej nagire xo desmejavi nayci amle hatta vrad dişoj ve peda zuad mine ava desmej nadci ser çavi gvat ke prize çav dahi zuad mine pivi nivi zoya nivi şile merik tilmeştik. Peki benzin da araba da tenne be araba her en nakhir naç. Benzin hiç gavak am araba xura dikrin gelek insan da bir bira da kurşi vicede be bira falan petrol be çünkü benzin aman sağlam. Hakkak am öneme dedin ki. Am tensellemeje acaba cilime pakıjın yana şerteki şerti limejeji gerek cilime pakıj bin. Maalesef enek insanı af buydun. Dışa tuvaleti piya var hasıl desmeja koya küçük dike nive desmeja vilvit keve nivi dışa derva o he desmeja bekite pantera odgira ikiş pilote udate o vi insanı telmişti. Lemeje gavaku amdikin انت تبقى نيار دومية بدمانچه خسي سلمه زو عجلت به عجلك سلام بده ام بوي اواي حقك ام عجلتكن ام كتنا يارشي كيج مزول مجبك جاناجي حقك ام عجلتكن هشمنا سلمه جدلوا فاتحي را ام التحيات تخينن جدلوا التحيات را ام فاتحي تخينن لها خدای تعالی قرآن کریم داده بکی بسم الله الرحمن الرحیم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون محقق به لمش insana eklemiş bike hedi günah fetgerine ber başı da be
Peki kîja limêj? Ew limêja ku ewil cilê meriv paqij be. Ku destmêja meriv di cî da be, limêja ku meriv bike jî meriv wisa huzûra Xweda zanîn bike huzûra Xweda da ye, meriv bi xweşgahî bike. Niha em diçin huzûra qeymeqamkî, huzûra waliyekî, huzûra müdûrê dairekî em wisa bi edeba xwe disekinin. Ama em huzûra Xweda da dibêjin Allahu Ekber, ama heşê me nel Xweda ye. Niha em vegerin ser erebê, em bêjin kî em çûn çolê cîkî bişe biro havîn zivistan û ereba melwîrê xerab bû. Kevak xerab bû, îro dewra teknolojiyê ye, em ê bêjin elo filan kes were el filan derê me. Ew ê lê xeber e. Yaxwet wan erebê ku da derbas bin her werin ew ê me bisekin ew bêjin gelo çikî te lazim e ya na. Em bêjin kî rêka wisa ku em çûne ne erebe te ne erebe diçin, em ê telefon bikin, sanayê usta, ew ê usta tevî malzemeyê xwe ew ê lê xe were, ew ê ereba me çêke û em ê herin. Yaxwet hinek çarna ku tekela distînin, ê ku tekela difrûşin, tekela ereba dibin kî yardıma rê jî heye te bixwazî em çêkin. Yardıma rê çêdikin, li Kwedera Türkiye ew însan erebayê xerab be ya şofêr nikare erebê baş û wesaîlê wê telefon ke yardıma rê ku dibin yol yardımî, ew yol yardımî were, ew ê wê gore ya wê erebayê bive ya wê baş û wê bîne. Pekî me limêj saxdem nekir. Egoya limêj ji bo rêwîtiya axîretê ye. Me etehiyata xwe saxlem nexwin, fatiha xwe saxlem nexwin, ku em li axîretê bimînin, wekî bi hewara me de were. Şan bidin aqilê xwe. Va em çûne axîretê û millet habîre derbas dibin ser pira salatê de diçin wiyalî û beylek wa wê hesabê wan xweş derbas bibe û em jî ji para mane û erebe merebe jî tinin ku em lê siwarin herin, tiyare tinin, gemî tinin û em lûr mane. Pekî wekî alî me de were. Tek kes bi alî me de nayê. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm da wa emrî ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yefirul mer'u min axihi ve emmihi ve abihi ve sahibetihi ve benihi. Roja mahşerê dibe kesî qebûl nake. Dayîk ewlada qebûl nake, dayîk. Ku dayîk li vê dinyayê em tev dibînin ku çiqa bi şefqat, merhemet, ku rihê xwe ji ewlada xwe re feda dike, dayîkê heywana jî, kûçik jî, ker jî, çivîk jî. Ama li wê derê dayîk ewlad qebûl nake. Hewqa ku roka bi dehşet e. Ew ra dehşet bilêta wî çi ye? A bilêta wî îro di vê dînê de derbas dibe ku em ji xwe re erebekî saxlem li wê dinya çêkin, em pê ser pira salatê derbas bibin, ku em önemê bidin limêjê. Niha em gune ne. Wallahî em pir gune ne, ama em nizanin kî ku em çiqa gune ne. Çiqa heqîqeten van tiştek ku dibêjin belkî hinek bêjin viya çi dibêje, felsefî xeber de, îro ez ê viya wê xeber dim. Yanî çiqa ê ku erebê wan hene heqîqeten em bifikirin, em pir önemê didin ereba xwe yaxwet em pir önemê didin limêja xwe. Mêrik erebayê li malê ye dixe zindirê xeracê, yaxwet qilif jera çê dike, qilif lê dike, yaxwet tedî wê bi avê bişo, bi potik xweşik paqij ke, cîla bike, wê her terafê wê kontrol bike. Sigorta wê taqîb dike, fenî meyna wê taqîb dike, ji bo walê bipirsin wê wele saxlem e. Cana jê ku birê da diçe divê aman ha radar heye, hêdî diçe, ji bo nekeve radarê. Pekî radara axîretê wê çav e, em têkevin radara axîretê, wê kî me xelas bike? Em gune ne. Binê gelek ji me em limêj dikin, wallahî ew limêj a hineka nayê qebûlkirinê.
ev jî zanek li mêj nayê qebûl kirin. Nerê dibe Allahu Ekber û çû rikûê. Mal neket. Te di Kurda Fatîhe xwend. Ji rikûê jî radibe xweşik û xwar nake ama ewa radibe û te dî çû secdê yanî. İşî wî ecele ye. Em gunene. Ji bûna Xwedê degera em didin ereba xwe em ê degerê bidin li mêjê jî ji bûna em xelas bibin. Eger degera em didin erebê em wê degerê nedin li mêjê o zaman em agirê cehennemê ji bîran nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.